Hevdemê şerê pêşveçûn û paşveçûnê di navbera Qesedê û Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve û çekdarên rejîma Sûriye û cîbecîkirina rêkeftina Tirkî Rûsî di rojên borî de pêşxate û encamên cuda cuda rû didin û qurbanî jî dikevin. Di siyê meha yazdan de di roja 25 ji destpêkirina operasyona Tirkiya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê, pizîşkê Taylandî ku di rêxistineka Emerîkiya guhdanê bi birîndar û veguhestina wan de kar dike, di encama tûbaranekî de li devera Reşîdiyê li gundewarê bajarokê Til Temer li Rojavayê Kurdistanê hat armançkirin û jiyana xwe ji dest da. Ajansa Sputnik ya Rûsî her wiha jê dernexwecahî belav kirin ku pizîşkê Taylandî Zhao Sing endamê rêxistina Freeborma Rangers ya Emerîkî temenê wî 37 salî dema ku karwanê rêxistina wan berê wê li her du gundên Reşîdiyê û Qasîmiyê bû li gundewarê Til Temer ji bo çareserkirin veguhestina birîndaran di şerê di navbera Qesedê û grûpên çekdariyên bi ser Tirkiyê ve hat armançkirin û di encamê de Sing jiyana xwe ji dest da û du hevalên wî jî birîndar bûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Li aliyekî din û di heman cihomîjarê de karwanekî leşkerî Emerîkî ji deverên jêr kontrola çekdarên bi ser Tirkiyê ve hat armançkirin. Li gorî daxuyaniyekî Wezareta Berevaniya Rûsya, karwanê Emerîkî li ser rêya M4 berev sînorê Iraqê ve dûr ji Rojavayê Til Temer bi 6 kîlometran hat armançkirin. Her wiha Berevaniya Rûsyê got ku heman karwan ji devera jêr kontrola çekdarên bi navê Artêşa Niştîmaniya Sûriya ser Tirkiyê ve hate armançkirin. Lê tu zeranên canî nehatine tomarkirin. Li aliyekî din jê dernexwecahî ser bi rejêmê ve jî belav kirin, Artêşa Rejîma Sûriyê li gundewarê bajarokê Til Temerê yê Bakur kar li ser bihêzkirina xalên belavkirina xwe jî dike. û piştevaniya xalên xwe vê carê bi çekên giran piştî koberiya çend rojan ji wê deverê vekişiyabû. Ku ji beriya gundê Elxibêş li Rojavayê Til Temerê ta ku bigihêje gundê Elwasta li başorê ofîsa dexlûdana Aliyê bi 6 kîlometr ji bo dabînkirina ewlehiya deverê ji her êrişekî çekdar xwe belav kirin û xalên xwe li gundê Umilkêf li bakurê Rojavayê Til Temer û li gundê Xeşimzergan li aliyê bakurê Rojhilatê Rêya Til Temer qamişlû bihtir kirin. Derbarê rewşa girê spî jî rewangeha Sûriya mafê mirovan roja duê mehê belav kir ku piştî nîvroteqîneka tund di rêya otomobîleka bomberêşkirî de li nêzî benzînxaneyekî li nava bajêr hat teqandin û di encamê de 10 kes ji sivîl û çekdaran hatin kuştin û zêdetir ji 21 kesî birîndar bûn û hin ji wan jî rewşa wan metirsîdar bû. Her wiha heman rojê de Hesedê gundên Dawidiyê, Seîd, Rîhane, Swêdiyê, Kenbiher û Ebûş û Umuşeîfa Fêsaliyê ji destê grûpên çekdar yên bi ser Tirkiye ve derxistin û kontrol kirin. Girêdayî rewşa girê spî hikûmeta Sûriya demkî ya ser bi opozisyona Sûrî ve bi serokatiya Ebdurrehman Mustafa sazkirina encûmenek xwecahî ji girê spî re ragihand û got ku ew encûmen 23 endaman li xwe digire. 3 ji wan Kurdin, 3 din Tirkomanin û endamên din jî ji hozên pêkhateyên deverê ne li gorî Mustafa gotî. Di çarçoveya rêkeftina Tirkî Rûsî de jî dewriya hevbeş ya ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û Tirkiyê ku ji dergehê Dirwêsiyê dest pê kiribû li ser dirêjahiya 110 kîlometran berev deverên Qamişlû hatiye encamdan, biryar e dewriya duan jî li heman deverê piştî 2 hefteyên din were encamdan. Hevdemê wan pêşxateyan hêzena din yên Emerîkî li şona hêzên vekişiyayî vedigerin deverê, lê bi tenê li derdora zeviyên petrolê digerên û bicî dibin. Ji roja nehê cotmeha 2019 operasyona leşkeriya Tirkî û grûpên çekdariyên bi ser ve li ser Rojavayê Kurdistanê û Rojhilatê Feratê dest pê kiriye û bi dehan şehîd û bi sedan welatiyên sivîl birîndar bûne û bi sedên hezaran welatî di encamê de derbeder û penaber bûne.